Silav qutabiyên xweştivî, berdewamên bo şirovekirina babetên bîrkariya pola 8. Ev demê ya baş qutabiyên xweştivî berdewamên gel heveda bo pêşkêşkirina û şirovekirina waneya ji bîrkariya pola 8. Xwedê hez ke gelê qutabiyên xweştivî em dê êne wana şeşê ji beşê êkê ew ji me tê sifetên hêza em di vê wanê de behsî sifetê hêza kên qutabiyên xweştivî. Vêrê de armanc vê babetê çi ye? Sifetên hêza armanc ew e ka em dê çawa sifetên hêza bikar ênîn. Belê qutabiyan. Yekem tişt vê wanê de em behsiyên ew jî me lêdana du hêzên binçînên wan wekî. Qutabiyan. Bo lêdana du hêzên binçînên wan wek hev yanî wekî yek binçîneyê biparêze û her du tuwanan kom bike. Ev e bi peyvan yan jî em bêjinê bi axaftin. Heke em bênê bi jimara merem jî çi ye? Ew gelê qutabiyên xweştivî demê te du jimare hebin her du jimare têne lêkdan jimare bin yan jî gora jî bin her heman tişt e ev e bi jimara. Tu dê çi ke binçînê parêze raman jê çi ye? Yani binçînê wekî xwe bîne xwarê û tuwanê wan dê komkeyê qutabiyên xweştivî. Bes mercekî demê binçîne wekî yê bin. Bo nimûne wekî vê nimûnê sê tuwan 5 lêdanî sê tuwan 8. Binçîna vê sê ye, binçîna vê jî sê ye. Dê sê dan nevêrê. Dê 40 tuwana kên dê her du tuwana kom kên. Binçîna me îna dana vêrê 5 kom kirin ê 8 dê bîte 13 ev e bi jimara. Heke em bênê cebrê de qutabiyên xweştivî bo nimûne me hebît ba tuwan nûn lêdanî ba tuwan mîm. Heke em sehkênê her du binçîne me çi hene li vêrê qutabiyan? Her du binçîne ba in. Em dê çi kên? Em dê ba ê wekî xwe nivîsîn. Paşê em dê ênê tuwana ba ê çi tişt e li vêrê nûn e. Dê kom kên gel tuwana ba a dê çi ye? Mîm e. Ev e me li vêrê nûn komî mîm kirin. Dê bîte nûn komkirinî mîm ev e cebrê. Em dê êne şîkarkirina pisyara ser vê yasayê ji bîrnekê qutabiyan ev yasa geleka giring e vê top zanî. Belê qutabiyan, me gotî xala yekê me çi heye lêdana du hêzên binçînên wan wekî êk ji bîrnekê wekî yek wek hev heman raman e. Pisyar vêrê dê çawa dê? Dibêjte te pisyar dibêjte te lêk bide. Encamê lêdanê wek hêzek binivîse. Yan hema dibêjte te lêk bide yan dibêjte te encamê lêdanê wek hêzek binivîse. Heman tişt e pisyar çawa bêt her durust e. Belê qutabiyan nimûne elîf heke em sehkênê. Me hey 5 tuwan 4 lêdanî 5 tuwan 3. Yekem tişt vêrê de qutabiyan me amaje pê kir. Me gotê vê binçînê tuwan wekî yê bin. Heke em sehkênê qutabiyan binçîna vê 5 e. Binçîna vê çi ew jî 5 e. Me gotê em dê binçînê parêzin. Binçînê parêzin raman jî çi ye? Yani em dê 5 dan nivîsîn. Ev 5 me nivîsî. Paşê em dê çi kên? Em dê her du hêza em dê kom kên. Her du hêz kîş ye? Behsî 4 û 3. Dibêjinê 4 komkirinî 3. Dê bîte 5 qutabiyan. Heke em 4 komkirinî 3 bikin dê bîte 7. Dê bîte 5 tuwan 7 ev e 5 tuwan 7. Xelas encamê me derê xist. Ev e me encamê lêdanê wekî hêzek nivîsî em nerobîn ev ê ca lêden heft cara pêncê lêden ne gotî encamê lêden wekî hêzekî binivîse ev e xilas dê nivîsîn encamê dîmahîkê bî pênc tuwan heft. Em bêne nimûna dîtir qutabiyan nimûna baheke em sehkeynê me dal tuwan 12 hey lêdanê dal tuwan 12. Êkem tişt qutabiyan me gotê binçîne çi ye 12 em binçîne biborin dale em dê dalê nivîsîn. Ev me dal nivîsî ev e dal. Paşê qutabiyan me gotê em dê çi keyin? Em dê tu her du tuwana kom keyin ev e 12 dê komî 12 keyin dibêjinê 12 komî 12. 12 komî 12. Dê binçîne me gotê dale 12 komî 12 dibîte 24. Raman jê dibîte çi? Dibîte dal tuwan 24. Ev xilas encamê derkev dal tuwan 24. Ev me lêkdan gelê qutabiyan me dal lêdanî dalê kir dal dê lêdanî dalê bît û dê tuwanê tuwan hêne kom kirin. Pênc me lêdanî pêncê kir pênc lêdanî pênc em dê binçînê danîn û dê tuwana kom kirin çar kom kirin nîsê dibîte heft dibîte pênc tuwan heft. Nimûna cêm qutabiyan me li vêrê binçîne hey 16. Me gotê her dema tuwan ser nebît ji bîr nekey tuwana wê êke dê li vêrê danîn. Êk binçîna vê çend e? Ew jî her 16 me gotê di binçînê nivîsîn. Ev binçînê me nivîsî 16 dê çi keyin dê her du tuwana kom keyin. Tuwana hê 16 tuwan êke ya ewlî tuwana wê êke dibînê komkirinî. Ya duê qutabiyan 16 tuwan salib hefte. Me gotê demê salib dîvda têt em dê kivanê vekeyin dê salib heftê nivîsîn. Dilmê vêrî mîn te ve çi gelê qutabiyet xweş divî di mîn te ve em êkê komkirinê salib heftê bikin. Me gotê heger te nezanê gelê qutabiyan çêke êkê mûceb û salib heft. Bazineyekê husa çêke. Kî ji mala vê gavê em sehkenê êk û heft me ye tey salibê me şola pê nîne. Êk biçîktir e em dê êkê beyn ev me êk bir çi ne mal wêrê. Em êkê ji heftê jî beyn di mîne ve çend dê ji heftê şeş mînin ev e şeş. Û pêşiya ev heft mane ev me êkê ji hefta bir pêşiya wê çi maye? Salib hê ev şeş e yaş hefta salib maye yani dibîte çend dibîte salib şeş. Vêrê jî de dibîte çi qutabiyan? Dibîte 16 tuwan salib şeş ev e 16 tuwan salib şeş me gotê tişê bikeye kivanê jî de zextê diket kivanê de gelê qutabiyan dê li vêrê vê şêweyê çêkê tuwan salib şeş. Evet tuwan salib şeş me çêkir. Paşê qutabiyan çi dimînî li vêrê heke em sehkeynê? Ev tuwane ya çawa ye? Ev tuwane ya salib e. Tuwanê çûyê de me behs kir. Me gotê her dema me tuwana salib hebît gelê qutabiyan em dê çi lêkeyin dê wê tuwanê keyne mûceb. Çawa dê kertekî çêkeyin serê kertê dibîte êk jêrê kertî dibîte 16 tuwan hêberê xwe bidê dê her bîte tuwan şeş bes ya çawa ya mûceb ev e wanê çûyê me behs tuwanêt salib kir. Tuwana salib nabît em tuwana salib pêlîn dê çi keyin? Em vê tuwana salib dikeyne mûceb. Dê çawa bîte mûceb? Dibêjin kertekî çi keyin dibîte êkê li ser 16 tuwan hê şeş dibîte ya mûceb. Gelê qutabiyan heke em sehkeyne nimûna dal. Nimûna dal me çi heye? Me binçîne çara heye li vêrê. Me binçîne li vêrê sîh û dua heye. Vê gavê em neşên ev ê encamê lêdanê wekî hêzekê binivîsîn. Em neşên yasayê ser cêbecê keyin. Ev yasa bernî ke me behs kirê bû îla binçîne wekî yek bin. Erê binçînê van her du ka wekî yekin nexêr binçîna vê çar e, binçîna vê. 32 e em neşên yasayê bo evê nimûna dal cêbecê bikeyin. Her dema pisyar bi me vê şêweyê hat em destkariyê tê de nakin em dê çi bêjin? Em dibêjinê binçîne wekî yek nînin. Ji ber hindê em neşên yasaya binçînê wekî yek li ser vê nimûna dal cêbecê keyin. Belê heke em sehkeyne rahênana qutabiyan me nimûneyekê ji rahênana hey dîsa pisyar her ewe lêy bide encamê lêydanê wek hêzek binvîse ji bîrê neke encamê lêydanê wek hêzek binvîse yanî vê tu binçîne û tuwana çekê. Heke em sehkeynê qutabiyan binçîne li vêrê çi ye? 5 e hê û binçîne li vêrê jî her 5 e. 5 tuan 6 lêydanê 5 tuan 9. Yekem tişt me gotê em dê çi em dê binçînê nivîsîn. Ev me binçîne nivîsî. Duem tişt me gotê em dê tuana kom bikin. Hê 6 komkirinî 9. Em dê li vêrê çêkin 6 komkirinî 9. Ev e tuan in. Paşî qutabiyan dê careka dîtir binçînê nivîsîn. Binçîne 5 e. Ke em vê gavê bêjinê 6 komkirinî 9 dibîte 15 dê li vêrê nivîsîn 5 tuan 15 ve me çêkir 5 tuan 15 xulas ev e dîmahî hat. Heke em çîne nimûna duê gelê qutabiyan em sehkeynê binçîne çi ye li vêrê? Em sehkeynê qutabiyan binçîne 12 li vêrê jî binçîne 12 ye. Em dê 12 li vêrê nivîsîn ev e me nivîsî 12. Paşê em dê çikên qutabiyan em dê tuanê tuan kom bikin. Tuana vê sê ye dibêjinê sê komkirinî tuana vê salib du e dibêjinê sê komkirinî salib du. Dê li vêrê çêkeyin sê komkirinî eva dê dikeyne dikivaneyekê de çunkî jimare salib e. Paşê deyne gelê qutabiyan dê 12 nivîsîn. Piştî hingê em dên vê tuanê kurtkeyin. Heke em sêya komkeyine gel salib dua gelê qutabiyan ev sê mucebin ev duên salibin keyne bazinkeka biçîk de heke ev due biçin yên salib çi du namînin du sêya jî biçin dimîn teve çend dimîn teve êk ev êkeş çima ji sê ma dibîte 12 tuan êk ya çawa 12 tuan êk ya muceb me gotê her jimareka tuana wê êk bît yeksan ev çî hema yeksan ev ew jimare encamê dibîte çend dibîte 12. Nimûna sê gelê qutabiyan heke em sehkenê mîm gelê qutabiyan her dema çi gora wê yan jimarê çi tuan ser nebin ji bîr neke tuana wê êk e hemî gava. Tuana wê êk e ji bîr neke. Em dên sehkenê qutabiyan me binçîne mîma hey binçîna vê jî mîm e em dê binçînê mîmê nivîsîn em dê li vêrê nivîsîn mîm. Paşê dê tuana kom bikin. Tuana vê qutabiyan tuana mîma ewlê êk e komkirinî tuana mîma duê sê ye. Careka dê binçînê dê çêkeyin ev e binçîne mîm. Li vêrê êk komkirinî du êk komkirinî sê dibîte çar raman jî dibîte mîm tuan çar. Ev e xulas dîmayî hat. Kem sehkenê nimûna çarê qutabiyan Vêrê de qutabiyên xweş divî me li vêrê binçîne 5 e binçîna vê çi ye qutabiyan binçîna vê 7 e vê gavê em neşên ev ê wekî hêzekê binvîsîn. Kengî em dê şên wekî encamê lêydanê wekî hêzekê nivîsîn qutabiyan eger binçîne wekî ey bin. Em sehkeynê binçîne çend e li vêrê 5 e binçîna vê çend e 7 e em şên wekî vê nimûna sê û ya yekê û duê û her du nimûnê di ber hingê elîf û ba çêkeyin nexêr em neşên bo çi em neşên çunkî ev e du binçînê cuda ne binçîna vê 5 e û binçîna vê jî 7 ye hema ev e dê ser vî şêweyê bî gelê qutabiyên xweş divî. Belê nimûna 13 qutabiyan 10 tuwan 10 lêdanî 10 tuwan 7. Eke em sehkenî her du binçîne me çi hene? Ev binçîne 10 e, binçîna vê jî 10 e. Madem binçîne wekî yêkin em dê binçînê nivîsîn. Em dê çêkeyên 10 me nivîsî 10. Paşî qutabiyan dê tuwanê tuwan kom keyin. Dibînê 10 komkirinî 7. Em şên hema bêjinê 10 komkirinî 7 ekser çêkeyin 17. û em şên tişê hosa jî çêke bicê 10 komkirinî 7 piştî hingî pêngavekê zêdetir çêkey çêkey 10 binçîne 10 û 10 komkirinî 7 em danîn 17 verê çêkeyin 17. Çend derkev 10 tuwan 17. Em sehkenên nimûna 14 qutabiyan me sê tuwan 4 hey lêdanî sê tuwan 4 lêdanî sê tuwan 4. Binçîne çi ye? Binçîne li vêrê sê li vêrê jî sê em dê binçînê nivîsîne me binçîne nivîsî. Paşê ev her du tuwana kom keyin. 4 komkirinî 4 dibîte 8 dibîte sê tuwan 8. Xelas ev bîmayek hat gelek şêwekê sonayê nimûneyê bi sonayê. Nimûna 15 qutabiyan eke em sehkeyîne binçîne ha e binçîne ha belê di binçînê nivîsîn em di li vêrê çêkên binçîne ha me li vêrê çêkir binçîne ha paşê di her du tuwana komkeyên tuwana ewilê sê ye di li vêrê nivîsîn sê di komkeyên komkirinî tuwana duê gelê qutabiyan e salib du e dikeynet kiva nêdeve salib du. Paşê em dê nivîsîn binçînê ev e binçîne ha gelê qutabiyan. Heke vê gavê em sêt muceb komkeyne digel duên salib qutabiyan. Eger ev du e biçin du ji vê jî biçin dê çi ji vê rê mînît dê yekê ji vê mînît dibîte ha tuwan êk ha tuwan hêk her gûrawek her binçînekî tuwana wê êk bît hema yeksan e binçîne dê her bîte çend dibîte ha. Nimûne 14 gelê qutabiyan ya 16 18 çituwan serinin me gotê her dema çituwan ser nebît tuwanekê bi xwe bidane se tuwan êke hemî gava. Binçîne 18 ye lêdanî 18 tuwan 5 binçîne çi ne wekî êkin 18 ne dilbîrê çêkeyin 18 paşê tuwana êkê qutabiyan me gotê êke ev e me çêk ev e êk. Gel vê de dê kom keyin. Ê komkirinî 5 dibîte 6 dibîte 18 tuwan 6 ev e xelas dîmayek hat. Em şên gelê qutabiyan vê 18 bikeynet kivanî hijda her durist e û tuwan ser kivanî hijda bît heman wataye. Xala duê gelê qutabiyan em jê behs bikin ev e xala duê me çi heye gelê qutabiyan ev yasayê vê tu bizanî. Çi dibêjî ev yasa? Dabeşkirina du hêzên binçîneyên wan wekî yek me behsî lêkdanê kir demê binçîne wekî yek bin. Eger hat û me kert hevît gelê qutabiyan yanî dabeş demê ser û jêrê kertê heman binçîne hebin binçînê wekî êk hebin. Em dê çi keyin? Em dê her wexta binçînê parêzin yanî binçîne şeş e dê şeşê nivîsîn. Bes dê çi keyin gelê qutabiyan me tuwanê tuwan çi lê dikirin? Lêkdanê de me kom dikirin. Bû dabeşê dê tuwanê tuwan çi lê keyin qutabiyan? Dê jêk bên. Çawa dê jêk bên? Tuwana serî dê wekî xwe mînît dê jê biçin tuwana binê. Wekî vê nimûnê binçîne şeş e. Şeş tuwan ne dabeşî şeş tuwan 4. Binçîne çend e? Şeş e. Dê şeşê nivîsîn. Piştî hingî tuwana serî jê biçin tuwana binî. Tuwana serî nehe jê biçin tuwana xwarê ya binî çend e? 4 e. Gem sehkenê li vêrê de neha 4 jê biçin dibîte 5 dibîte çend? Dibîte 6 tuwan 5 qutabiyan. Vêrê de gelê qutabiyan demê me binçîne wekî yek hebin tuwana serî û jêrî wekî yek bît hê 5 bît 5 bît tuwan 7 bît 7 bît. Dê her jêk çin her vê yasayê dê ser cêbecê keyn bes dê tuwana wê bîte çi dê bîte sifir ji bî nekey her gorawek yan negorek te hebît tuwan sifir bît encamê wê dibîte êk. Eve cebrê ji de her wasa ba binçîne ye bo serê û bo xwarê dê bîte binçîne dê ba ê nivîsîn. Paşê tuwana ba a li serê ketî çend e? Mîm e. Dibînê mîm jê biçin nûn. Kem sehkenê ba tuwan ha dabeşî ba tuwan ha. Hêdê tuwana serî ha e jê biçin tuwana xwarê her ha e. Hê êk ha jê biçin êk ha dibîte sifir dibîte ba tuwan sifir. Demê me gûraw jî tuwan sifir hebît encam dê her bîte êk. Belê qutabiyan heker em hinde nimûne li ser yasa dabeşkirinê şîkar bikin. Vêrê de gelê qutabiyan vê di bin çînê wan wekî bin heta hem yasê ser cê vecê dikin. Pisyal vêrê çi ye? Dabeş bike encamê dabeşkirinê wek hêzek binvîse. Baş e em dêne nimûne elîf. Nimûne elîf 10 tuwan 8 e dabeşî 10 tuwan 5 bin çîne wekî yekin belê bin çîne dehe bin çîne dehe em dê binçîneyê nivîsîn ev me çêkir binçîne de. Paşî dê çîne dê çîne tuwana gelê qutabiyan tuwana serê kertî 8 e me gotê dê jê biçin tuwana jêrê kertî 5 e binçîne dehe dê dehê çêkeyn dêyne çî dêyne vêrê 8 5 jê biçin dibîte sê dibîte 10 tuwan sê ev e xulas me encamê dabeşkirinê wek hêzek çêkir. Kem sehkene nimûna ba gelê qutabiyan. Hem sehkenê nimûna ba sîn tuwan neh dabeşî sad tuwan çar. Başa qutabiyan me gotê heta em vê yasayê ser cîbecê dikin vê binçîne wekî yê bin. Binçîna vê yê serê kertî sîn e. Binçîna jêrê kertî sat e. Erê em şên yasayê ser nimûna ba cêbecê keyn? Nexêr. Boçî em neşên? Çunkî binçînê wan ciyawaz in wekî êk nînin. Em destkariyê di vê nimûnê de nakin em neşên yasaya dabeşkirina du hêzên binçîneyê wan wekî êk ser vê nimûna ba cêbecê bikin. Nimûna pêncê qutabiyan me hey şeş tuwan pênc dabeşî şeş tuwan şeş erê binçîne wekî yekin belê em dê binçînê nivîsîn binçîne çend e şeş e dê nivîsîn şeş. Paşî tuwana serî jê biçin tuwana jêrî kertî. Binçîne şeş e me şeş çêkir. Paşî pênca sê jê biçin dibîte du dibîte şeş tuwan du. Xelas ev me dîmayekî ne. Em bêne nimûna şeşê qutabiyan. Bike em sehkenê li vêr de me çi heye? Me hey dal tuwan heşt dabeşî dal tuwan salib êk. Binçîne dale serê kertî, jêrê kertî jî binçîne dale. Em dê binçînê nivîsîn dal. Ev me çêkir binçîne dal. Paşî tuwana serê kertî çi ye? Heşt e. Dê nivîsîn heşt. Jê biçin tuwana jêrê kertî. Tuwana jêrê kertî çi ye? Salib êk e. Qutabiyan ji bîr nekey. Ev jî birine ya yasayê ye ji bîr nekey. Ev salib êk e tuwana jêrê kertî ye. Paşî qutabiyan binçînê dê nivîsîn ev e dal. Li vêrê de gelê qutabiyan dibêjinê salib lêdanî salib dibîte muceb. Li vêrê de dibîte çi? Dibîte heşt komkirinî êk. Çawa ev e bî komkirin? Vêrê de salib lêdanî salib gelê qutabiyan. Li vêrê salib lêdanî salib vêrê êka hey. Em şin bêjinê êka salib lêdanî êka salib. Tişê bêjiyê salib lêdanî salib jî belkî mamostayê te wesayên fêr kiribin. Salib lêdanî salib dibîte muceb medana vêrê muceb. Paşê mave çi gelê qutabiyan? Mave em van her duka kom bikin. Heşt komkirinê dibîte neh. Dibîte dal tuwan ne ev e xulas encamê dîmayîkê derkeft. Nimûna heftê gelê qutabiyan. Me behs jê kir gelê qutabiyan me gotê her dema binçîne wekî yek bin û tuwana serê kertî û tuwana jêrê kertî jî wekî yek bît êkser qutabiyan encamê wê dibîte êk. Êkser encamê wê dibîte êk. Em şên hema li vêrê çêkin encamê wê dibîte yeksan e êk. Çawa her nefsî yasayê li ser cêbecêkin biçîne çend e? 12 ye. Me çêkir 12. Tuwana serî çend e? 5 e. Jê biçin tuwana binî çend e? 5 e. 5 ji 5 a biçin dibîte 0 dibîte 12 tuwan 0. Her jimareka tuwanayê 0 bît yeksan e biçend? Yeksan e êk. Ev e me bi şêweyê jî çêkir. Nimûna heştê gelê qutabiyan. Binçîne 5 e di binçînê çêkin me çêkir binçîne 5. Tuwana serê kertî 16 ye me çêkir 16. Jê biçin. Tuwana jêrê kertî 4 e. Di binçînê çêkin 5 dîsa me me çêkir 5. 16 4 jê biçin. Dibîte 12. Dê li vêrê bîte 5 tuwan 12. Ev e me encamê dabeşkirinê wekî hêzek nivîsî. Nimûna hevdê qutabiyan heman tişt e. 5 tuwan 10 dabeşî 5 tuwan 6. Me gotî binçîne wekî yekin binçîne 5 e me 5 nivîsî. Tuwana serê kertî çend e? 10 me 10 nivîsî. Jê biçin tuwana jêrê kertî çi ye qutabiyan? 6 e. Di binçînê nivîsîn 5. Paşî dê ênê dibêjinê deha li vêrê 6 jê biçin dibîte 4 li vêrê bîte 5 tuwan 4. Û xilas hema hinde ye. Gelek pisana heye gelê qutabiyan. Nimûna hejdê qutabiyan heman tişt e. Dal tuwan 10 dabeşî dal tuwan 3 e. Hê binçîne dal e binçîne dal e. Em şên yasayê ser cê ve cê bikin. Binçînê dê nivîsîn çi ye? Dal e. Me çêkir dal. Tuwana serê kertî çend e? 10 e. Jê biçin tuwana jêrê kertî 3 e. Paşê dê dalê nivîsîn gelê qutabiyan ev e dal. Deha sê jê biçin dibîte heft. Dê tuwana wê nivîsîn heft. Xilas ev e jî dîmayî kat. Nimûna 19 gelê qutabiyan wekî nimûnê dibernîke. Nûn tuwan neh dabeşî nûn tuwan salib 4 binçîne nûn e binçîna vê jî nûn e. Em dê binçînê nivîsîn nûn. Me çêkir binçîne qutabiyan nûn. Paşî tuwana serê çend e ya serê kertî neh e. Dê çêke neh. Jê biçin tuwana jêrê kertî salib 4 e dê nivîsîn salib 4. Paşî qutabiyan hêj bîr nekey vêrê de. Dibêjinê salib leydanî salib dibîte muceb. Em dê nivîsîn nûn dibîte neh. Me gotê dibîte muceb yanî komkirinî 4. Paşê heger em nehê komkirinî 4 bikin gelê qutabiyan dibîte nûn tuwan 13. Ev xilas encamê dîmayîkê derket. Nimûna bîstê gelê qutabiyan dîsa em sehkenê 12 tuwan 5 dabeş 12 tuwan salib 5. Me binçîne çi heye qutabiyan vêrê de? Binçîne me heye 12 em di 12 nivîsîn. Tuwana serê kertî çend e? 5 e. Jê biçin tuwana jêrê kertî çend e qutabiyan? Salib 5 e. Me nivîsî salib 5. Paşî çima gelê qutabiyan dê 12 careka dê nivîsîne ve binçîne ve 12. Ev me çêkir 12 me nivîsî. Dibîste 5 dimînte ve gelê qutabiyan. Hê ev sal ve leydanî sal vê dibîte muceb. Dibîte 5 komkirinî 40 vêrê ma 5 ma dibîte 5 komkirinî 5. Dibîte çend? Dibîte 12 tuan 10. Em tuanê bi rengekê dî binivîsîn. 12 tuan 10 em şimkeyne kivanê ji da gelê qutabiya. Bî çend encamê bî 12 tuan 10. Tuanê bidan ser kivanê jî her durist. Belê qutabiyan, xala dîmahîkê û ya sê em behs jê bikin di vî babetî de gelê qutabiyan ev dibîte xala sê ew jî em dê behsî çi kein? Em dê behsî demê hêzekê bo hêzeka dî bilind bike, rêzbendiya kirdaran bi kar bîne. Hêzekê bo hêzeka dî berê xwe bide em seh kenê 4 tuan sê li ser kivanê tuan du gelê qutabiyan. Dibîte çi? Dilvêrê da çarê sê cara leydan dibîte çar leydan çar leydanî çar û li ser kivanê qutabiyan tuan du e. Paşî gelê qutabiyan dibîte çi? Yani dibîte çi nav kivanê de du cara leyde çünkü tuan du e. Çi nav kivanê de sê cara leydanî çar sê cara leydanî çar leydanî sê cara leydanî çar binçîne hemî çarin me binçîne dana. Demê leydanê de 40 tuan hatiye kom tiyên. Ê me gotê heke jimarê çi tuan ser nebin tuana wê çend e? Êk e. Tuan êk, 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 êk. Dê kom kein tuana vê êke kom kirinê vê kom kirinê vê dê bîte şeş. Vêrê de hewcenakê diyarê qutabiyan em vê rêkê çêkin. Me rêkeka diya bi sonahiya heye. Ew jî çi ye? Bo bilindkirina hêzekê bo hêzeka dî em dê çi kein? Em dê her du tuana leydanê tuana li ser nehê dê leydanê tuana li ser kivanê kein. Di binçînewekê xwe mîn. Binçîne nehe dê nehê nivîsîn. Dibîte çar leydanî pênc, dibîte 20, dibîte neh tuan 20. Heke ev ev jimare heke bi cebrê ji vî diyarê qutabiyan dê baê wekî xwe nivîsîn. Dê tuana li ser baê mîme dê leydanê tuana li ser kivanê kein dibîte çi? Dibîte ba tuan mîm leydanî non. Em sehkenê gelê qutabiya li vêrê de nivîsîn em çi dibêjin evê em şên vi şêwe jî bixwînîn. Em bêjinê hêza pêncê ya hêza çarê bû jimare neh. Em şên vi şêwe jî bixwînî tu çawa bixwînî her durist e. Tu wisa ji çêke bêjiyê neh binivîsî bixwînî. Tu bêjiyê neh tuan çar tuan pênc serkivanê tuan pênc em dêne şikarkirina hinde nimûna li ser yasaya jimare sê jî. Belê gelê qutabiyan pisyar vêrê de dibêjite me sade bike. Sade bike navê te ev e hêza hêzekî ev ê tu bi xwe bizanî ku ev e hêza hêzekî ye li vêrê de xala sê bilindkirina hêzekê bû hêzekê li vêrê de hê me du hêzê te. Yekem tişt me gotê em dê çi kin gelê qutabiyan? Em dê binçînê nivîsîn gelê qutabiyan binçîne çend e heft e di li vêrê nivîsîn heft. Di 40 tuanê kein her du tuana dê lêgden di çawa lêgden dibîne pênc lêgdanî sê. Binçînê dê nivîsîn ev binçîne me çêkir heft. Dê tuana lêgden. Pênc lêgdanî sê dibîte 15 dibîte heft tuan 15. û xilas. Ev me çêkir. Dêne nimûna ba gelê qutabiyan heman tişte me hey heşt tuan neh serkivanê tuan 11. Me got li vêrê de binçîne me çend heye heşt me hey dê heştî nivîsî neve heşt me nivîsî. Dimîn deve çi gelê qutabiyan her du tuana lêyden. Vîte neh lêydanî 11 binçînê dêwekî xwe nivîsî neve binçîne me nivîsî. Neh lêydanî 11 dibîte not û neh dibîte heşt tuan not û neh xilas ev e me sade kir. Nimûna cîm ji gelê qutabiyan binçîne çend e du em dê li vêrê nivîsîn. Du dimîn te ve her du tuana em lêydên. Tuana yekê gelê qutabiyan salib heft e dê nivîsîn salib heft. Lêgdanî tuana duê salib du e me çêkir salib du. Binçîne du e dê duê nivîsîn ev e me çêkir du. Em sehkene gelê qutabiyan heft leydanî do dê bite 14 vê lê dê nivîstîn 14 de du tuan 14. Çima ve gelê qutabiyan ma ve bes tu bizanî em jê beyne ve vê çarê cantir binivîsîn dibîte du tuan 14. Ma ve bes vê gelê qutabiyên hê salib leydanî salib dibîte موجب yani ev 14 ya موجبî encamê dîmayekê dî derkevî çend? Derkevî du tuan 14. Em çîne nimûna dal gelê qutabiyan bin çîne me çend heye? Me 12 hey. Em dê nivîsîn 12. Paşî qutabiyan tuana ewlî me çend heye? Me deha hey dibêjinê deh. Lêgidanî tuana duê me çend heye? Salib şeş. Binçîne dê her wekî xwe mînî dibîte çend? Dibîte 12 em dê 12 nivîsîn. Ma ve bes çî? Ma ve dehê lêdanî şeşê bikin. Deh lêdanî şeş dibîte şêst. Vêrê de dê çêkin şêst. Bes şêstê çawa gelê qutabiyan hê موجب lêdanî salib dibîte salib. Şêstê çawa yên salib. Me gotê çênabî tuana salibî em dê çawa tuanê guhorîn kene tuana ku موجب me gotê dibîte çi? Dibî kertekî çêkin dibîte êk li ser evê jimarê 12 tuan bes tuana me dê salibê bîte tuaneka موجب. Ev xelas encamê dîmayekê me îna derê. Em bêne şirohênan hende nimûna şîkarkê nimûna nehê psiyar bête me sade bike ser yasa sê dîsa gelê qutabiyan li vêrê binçîne sê dê sê nivîsîn me li vêrê nivîsî sê. Paşî qutabiyan tuana ewlê çend e çar e dê lêydên tuana ji bîr neke çar lêydanî tuana duê ya li ser kivanê pênc e. Dê sê nivîsîn careka dîtir binçînê nemîn teve çi? Dibînê çar lêdanî pênc dibîte bîst dibîte sê tuan bîst. Ev xelas dîmayek hat. Nimûna dehê ji gelê qutabiyan heman tişt e. Binçîne me çend heye? Me dua heye ve me nivîsî du. Paşî qutabiyan tuana li ser duê çend e? Her du e. Dê lêyden gel tuana li ser kîvanê sifir e. Binçîne dê wekî xwe te nivîsîn du careka dîtir. Dê tuana lêyden du lêydanî sifir gelê qutabiyan dê her bîte sifir. Ve me li vê çi kir? Her jimarek yan jî her gorayekê tuanayê sifir bî gelê qutabiyan encamê yeksane bi çend? Yeksane êk. Nimûna yazdeh gelê qutabiyan dîsa dêvan her du tuana lêyden. Binçîne çar e dê çarê nivîsîn vêrê. Dibînê salib du lêydanî sê. Binçîne me gotê çar e dê li vêrê nivîsîn. Çar em xetekê mezintir binivîsîn. Vêrê dê nivîsîn çar. Paşî gelê qutabiyan tuana çarê hê çend e? Salib du e. Lêydanî tuana li ser kîvanê çend e? Sê e. Dê binçînê nivîsîn careka dîtir çar. Paşê salib du hê du lêydanî sê dibîte şeş. Ev jî salib lêydanî موجب dibîte salib dibîte şeşa salib. Vêrê de dibîte salib şeş. Derkev çend? Derkev çar tuan salib şeş. Me gotê nabî tuana salibî dî tuanê keyne موجب dî çar keyne موجب gelê qutabiyan. Me gotê dî kertekî çêkin serê kertê dibîte yek. Jêrê kertê dê her eve bî nayête guhorîn dibîte çar tuan bes tuana şeşê موجب salibe dibîte tuaneka موجب. Ev hemî gavê dê vişî çêkin. Em bêne nimûna 12 qutabiyan. Me li vêrê de çi heye? Me li vêrê de gelê qutabiyan ya hey. Salib sat tuan du ser kîvanê jî tuan şeş me hey gelê qutabiyan. Vêrê de em dênê qutabiyan dîsa dê salib satê nivîsîn ev e salib sat. Binçîne salib sat e me salib sat nivîsî. Em diçikin gelê qutabiyan dê duê leydanî şeşêken du leydanî şeş ev salib satiya dikivanê de em jî dikeyne dikivanê de dibîte du leydanî şeş paşê dîsa salib sat du leydanî şeş dibîte 12 gelê qutabiya dibîte çi encamê dîmayekê dibîte salib sat توان 12 و ev خلاص dîmayek Nimûna 21 ji gelê qutabiyan vêrideke em sehkeynê binçîne pênce. Dê çil her du tuwaneke ên dê lêdayîn. Hê di pêncî wekî wê nivîsîn dê nexwar binçîne pênc. Ma veçî dê van her du tuwanê lêdayîn. Sıfır lêdanî heşt dê her bîte sıfır. Dê bîte çi? Dê bîte pênc tuwan sıfır. Me gotê her jimareka tuwanoyê sıfır bît bîte êk. Deyne nimûna 22 qutabiyan binçîne çend e şeşe dê şeşê nivîsîn. Dê her du tuwana lêdayîn dê bîte çar lêdanî salib êk. Hal vê lêda gelê qutabiyan dê bîte çar lêdanî salib êk. Binçîne me gotê şeş ev me şeş nivîsî. Çar lêdanî êk dê her bîte çar. Bes vê de gelê qutabiyan hê nîşan ciyawazin encam dibîte salib موجب lêdanî salib dê her bîte salib dibîte çara salib me gotê nabî tuwana salib me hebî dê çawa kêne tuwaneka موجب dê kertekî çêkin êk li ser dibîte şeş tuwan her çar bes ya çawa çara موجب و خلاص encamê dîmayîkê bî êk li ser şeş tuwan çar. Nimûna 23 gelê qutabiyan binçîne sê dê tuwana lêdayîn dê binçînê nivîsîn. Ewil car binçînê bimîse gelê qutabiyan da ji bîr nekey. Sê dê her du tuwana lêdayîn. Tuwana yekê salib du e. Me nivîsî salib du lêdanî. Tuwana li ser kivanê du e. Binçîne sê dê careka dî wekî wê nivîsîne ve ve sê. Paşê gelê qutabiyan du lêdanî du dibîte çar û nîşan ciyawazin dibîte çara salib dibîte sê tuwan salib çar. Me gotê navî tuwana salib dî çawa tuwanê keyne موجب dî kertekî çêkeyn dibîte êkê li ser sê tuwan çar bes ya çawa ya موجب. Nimûna 24 ji gelê qutabiyan binçîne çi ye sîne dê sînê nivîsîn. Dê tuwana lêdenê pênc lêdanî du dibîte deh hema yekser em dê nivîsîn sîn tuwan deh û xelas ev dîmayîk hat. Belê qutabiyan hîn şên sehekê li evî laperê jî bikin me devêtin wextê hewe gelek bibeyn û her wesa me nevêtin wana me gelek dirêj bibîtin. Nimûna 25 heta ku 36 gelê qutabiya tişê wêneyekî li ber şaşê bigirê ev qutabiyên melzema me li ber dest nebît. Ev qutabiyên melzema me jî li ber dest bît gelê qutabiya. Babet hemîn şêweyekê canî hatiye nivîsîn û yê hazir e. Ji ber hindê gelê qutabiyan tişê wêneyekî bigirî li ber şaşê û ev nimûne jî her wekî nimûnê di ber nîke me şîkar kirin tişê şîkar bikey û piştengî sehkeye bersivên me kate nefsî wê derê xist yan ne. Laperê dîvda jî gelê qutabiyan. Hekem sehkeye gelê qutabiyan nimûna 37 û her wesa 38 û 39 40 41 gelê qutabiyan tu çê wêneyekî li ber bigirî yan jî ev qutabiyên melzema me li ber dest şên pêdaçûnekê li ser evan hersê nimûna li gel van hersê nimûnê di xwarê jî de bikin. Her wesa gelê qutabiyan ev laperê jî tişê pêdaçûnekê li ser bikey. Tiştekî giring gelê qutabiyan li vêrê de min divê te serinceha bû rabikêşin demê Twana nediyar diyar bike pisyar dibêjî. Di vêrê de gelê qutabiyan binçîneba e binçîneba e. Me gotî demê binçîne wekî yek bin twanê twan çi lê tên kom bin. Ê encamê wê bîye heşt yanî twana vê bayê çend bî da kom bî diyel çarê da bîte heşt vê twana vê bayê çar bît. Yan em bêne vê gelê qutabiyan hêza hêzekê. Me gotî demê me binçîne hebît vê di her du hêza lêk bideyn. Ya bîye ya bîye nûn twan salib şeş. Ê dû lêydanî çendî bîte salib şeş? Hê dû lêydanî salib sê. Yanî twana li ser kîvanê vê çend bît? Salib sê bît. Em sehkê vê ji gelê qutabiyan. Demê me dabeş hebît, dabeş me hebît. Em twanê twan çi lê tên gelê qutabiyan? Em twanê wan jêk dibeyn. Ê twana nehê ya ya serî vê çend bît heta encam bîte neh twan salib sê vê twana nehê salib şeş bît. Her wesa di vê de gelê qutabiyan ê gotiyê mîm encamê vê bîte mîm twan sifir pa twana nediyar behsî ev çargoşa biçûk e. Twan çend e? Ê çarê lêdanê çend ê bike êdî bîte sifir. Her vê tu lêdanî sifirê bike yanî twana nediyar çend e? Her sifir e. Belê qutabiyên xweştivî em hatine dîmayîka vê wanê. Bibore neker dengê me baş nehat bicî. Çunkî piçekê nesaxiya gewiyê me ya hey bes me diviya em di vê derî vê de vê wanê bo hewe tumar bikeyn. Hêviya mifa wergirtinê gelê qutabiyên xweştivî heta em û hîn û waneka dîte diyehîne yek bimînin jêr çavdêriya Xwedayê mezin de.